Silav qutabiyên xweşdivî. Li zanista pola nehê li bendê heftê li pişka yekê babetê robarê çalak. Li vê pişkê dê behsî kartêkirina robarî ken ser ramalînê û rûniştinbûna axê li ser rûyê erdî. Teban ew cihê ku robar an av vê raçîtin bi milyoneha tonên axê an beradê digel xwe ber û dolekê an xendekekê dê gel cihê xwe dirist ketin. Ew jî bi têperbûna milyoneha sal e. Robar hûkarên ramalînê ne. Ew cihê em dibînîn ku doleke cihê avê ava vê raçû xendeka çêbûyî berî ev robare lê hebû an berî ev ava vê re rabçê cihekê text û rast bûye yan jî lê jiya lê kêm bûye. Lê li ber hezareha an milyoneha sal e ku ev ava vê re raçît axa digel xwe ramalî berê digel xwe birî cihê xwe yê hêla ev e xendekek an dolek an cihê xwe yê kîrkirî yê bûye robar. Kewata robar hûkarê ramalînê ye. Yanî hindî av li cihekî re biçît ya berdewam bîtin berdewamiya avê jî bi ziviroka avê ye ku avê re biçît careka dî li zeryayê an deryaçe an deryayê careka dî bîte helm û careka dî bi ser çiyê re bête xwarê bi cihê xwe re bête ve ev e bi kartêkirina milyoneha sala dê robar bine hûkarên ramalînê berdewam dê vê axê digel xwe bin. Da bizanîn ziviroka avê çi ye? Ziviroka avê livîneka berdewam e bo avê ji zeryayê bo bergê hewayê û bo hişkatiyê. Paşî vegeriyana wê bo zeryayê. Li destpêkê wekî me gotî li zeryayê an li deryaçekê av bi kiryara bi helimbûnê dibîte helim. Yanî ji doxê şil av dibîte ji doxê gazî. Li pêngava dî wê ew ava lêre bûye helim careka dîke bi kiryara çirbûnê an xezbûnê dibîte şil yanî li doxê gazî dibî tev şil. Bêjne wê çir bûn. Piştî ku ev barane çir bûy an ku bîye doxê şilî dê qurs bît an ku dê giran bîtin kevî tev ser royê erdî ev dibêjne wê kiryarê dabarîn ku dê bi ser cên berzayî an ser çiyayê an ser işkatiyê de ev ava cara ku dî belav bîte ve an hindek dê çîte nav axê re bêjne wê palawtin ewa çîte nav axê Ew jî careke dî belkî bigehî tev binê zeryayekê li wêrê daxilî zerya bîte ve. Ewa ser rûyê erdê jî diçît belavbûna rûyî dibêjinê. Ku her dê vegerî te ve bû nav zeryan derya ça da bi rêka rûbara. Kewate hindî hindî ziviroka avê hebît berdewam av li ziviroka xwe de bît berdewam dê digel xwe axê ramalî dikevra dê digel xwe bet. Berindê em bêjin robar hûkarekî ramalînê ye. Sîstemê robar in. Eger sekeyne vî wêneyê wextê hindek dilûpên avê yên kit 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 têne xwarê, piştîngê dê xwe dene êk du cûkekî dirist kin, cûkeka mezintir. Layekî dî ve ji dî hindek ava dîke hindê te ser cûkeka yê dê çêbin, çend cûkek pêk ve êk û du girin di diristkirina cûkeka mezintir. Ku em ji vê tê digihîn dibine sîstemê robara. Sîstemê rûbar jî torek e ji cûk û rûbaran ku ava rûyê erdî tê de belav bît di navçeyekî diyarîkirî de. Liq, Liq cûkeke avê dirêjite di nav deryaçekê yan cûkeka mezintir yê avê. Em şên bêjinê cûk be, cûkeka biçîk û cûkeka mezin an bêjinê liq. Ew cûka biçîktir ya avê tînî te ser cûkeka mezintir em bêjinê liq. Wekî vê wêneyê de diyar e, eger ev e berzayiyek bît layê çiyayê ve ew ava tê te xwarê herêk cûkekê ya biçîktir an liqekê dihêne ser cûkeka mezintir yan jî rûbarek yan deryaçekê em bêjin eva ev ê biçîk liq. Embar embarên an jî kogehên baranê. Ew jî navçeyeke ji hişkatiyê ku belavbûna ava rûya erdî bi egerê sîstemeke avê diyarkirî lê kom bîtin. Ev şêmê ji sîstemên rûbarî mezintir in. Eger em sîstemên rûbarî dabeş bikeyn ne biçîktir lê bikeyn dê embarên ku gehên baranê lê çêbikeyn. Bo nimûne ev e ev e ciheke ava tê de kom bûyî ev ave yê çend cûkeke û liqeke yê digeştiye yek de ev ku gehê baranê çêbûyî. Ya vî wêneyê jî de her wetif. Her du pêk ve dişên bêjinê sîstem lê êkêk e ev e embarek e ve embarekê cida ye. Ev e wêneyê embarê robarê Nîl e ku devereke berfireh e ji Etîopya û Sûdanê Misrê vedikirît ku mezintirîn embara baranê li nîştimanê erebî ye, embarê robarê Nîl e. Ku embarê robarê Nîl bi sedeha zêyên heyîn taybetî di biyanebana Etîopyayê de. Sinûrê navbir, Ew sinûrên ew ê navçeyên belavbûna rûbaran cuda dikin ku bi du arasteyên ciyawaz belave dibin. Bo nimûne ve ciheke li çend cûke ku rûbarek tê de ku ev bîne kûgeh e. Lê ev vîlayê ev e cihê berzayiyeke av li vîlayê derbas nabîte vîlayê. Em şên bîjin ev xete ev hêle sinûrekê navbira eger her du cihe pêk ve bin. Lêre berziyayekê rê ji berziyayeke ava êre nahête ser vîlayê ava vêrayê nahête êre de ev sinûrê navbeyna wan de sinûrê navbira navbera du kûgeha de an du sîstema de. Kurtiya babetî. Zivroka avê brîtiye li vîna avê ya berdewam li zeryayê ve bû bi bergê hewayê piştîngî bû hişkaniyê paşî cara kurî bi vegeriyana wê bû nav zeryayê. Sîstemê rûbara tûreke ji cûk û rûbaran ku ava rûyît erdî te belav bît. Liq cûkeke avê dirêjite di nav cûkeke mezintir de. Kûgehên baranê, embarên baranê, navçeyeke ji hişkatiyê ku belavbûna ava rûyî bi erdî bi egerê sîstemeke avê diyarkirî lê kom bît.